Hesekê Fesla Yusuf parlamentera Kurd mîvana min e. Fesla xan tu bi xêr hatî û pîroz be li ser xêrê be kêfxweş bûm ku li roj avayê Kurdistanê siyasetmedareke jin dibe parlamenter. Spas kak Bixwîn, spas ji we û ji qenala Rûdaw re ser vê derfetê ez vê pîrozbahiyê radestî miletê me yê Kurd bi giştî dikim û her wiha em dibêjin ev serkeftin têkeve xizmeta doza me û miletê me yê Kurd di paşerojê de. Ev hêvî û omîdê me ne. Edî ez ê pirsên cuda ji te bikim Fesla Xan. Meselen sibê diçî Şamê beşdarî yekemîn rûniştina parlemanê dibî. Wê daxwaza te ya yekem, gotina te ya yekem li parlemana Sûriyê çi be? Wala daxwaza me yekem û armanca me yekem ew xwe mafê miletê me yê Kurd bêguman li ber çavê me ye. Bes her wiha wexta em îro di destgehek dewletek Sûrî de jî kar dikin, bêguman em ê wek ji wek em dibînin em Kurd in, em dibînin em Sûrî ne jî, wek em ji doza xwe Kurdî re kar bikin, em ê her wiha ji Sûriya bi giştî re jî kar bikin. Em ê berevaniyê di ber mafê miletê Kurd ê Kurd jî û xelkê Sûrî û hemû pêkhatiya jî em ê berevaniyê bikin. Em îro em ê bibin Destgehek hikûmetê dimê kar bikin, em ê berevaniyê di ber hemû xelkê Sûriyê bikin, em ê daxwaza me ew ku Sûriya ji xelkê Sûriyê bi giştî re bi cê Kurda bijî, cê Siryana bijî, cê xelkê Ereb bi, cê hemû pêkhatiya bi, her kes tê de azad be, her kes tê de xwedî maf be, her kes tê de xwedî rol be. Baş e Fesla Xan tiştekî din tê bîra min, sibe eger sondxwarin çêbû, Tê bi kurdî sondê bixwe yan bi erebî? Bi rastî min dayî ber çavê xwe ge ez sondê bi kurdî jî bixwînim ez bi erebî jî bixwînim. Bêguman divê me re bi erebî jî bixwînin xelkek ereb rûniştiyê bes ez ê bi kurdî jî heger ez bêjim wê ew derfet ji min re hebe ez bêjim zê bi kurdî jî bixwînim zê bi erebî jî bixwînim. Tê bi cil û bergên kurdî biçî parlemanê yan jî bi cil û bergên ku tu niha di vê bultenê de bûye mîvana min? Wala civaka yekemîn ez dibêjim zê bi cil û bergê kurdî her. Çi xweş e ne? Gelekî baş e bi rastî. Wê cil û bergên kurdî gelekî li te werin. Fesla Xan tiştekî din. Hejmara kurdan 8 parlamenterên parlamenterên Kurd. Li ser vê yekê tu çi dibêjî û PYD jî muqatae kir beşdarî wan hilbijartinan nebû bi fermî yanî. Belê. Kak dibixwîn wek me tev da jî şopand rewşa Sûriyê îro di rewşeke awarte re derbas dibe, îro di rewşeke veguhêz de ye. Bêguman ev hilbijartinê jî ku seraserî Sûrî çêbû ne berê ne bes li Parêzgeha Hesekê tenê bi vî rengî bi vî şêwazî pêk hatî. Li hemû parêzgehê Sûriya bi vî rengî kar hatî. Ji ber rewşa Sûriyê a ewlekarî wek me got rewşa wê yê warte a ku têr derbas dibe. Bi wî rengê ku tê xwestin bi rengekî demokratî û ku xelk giş karibin dengdanê bidin di Wek dibêje hilbijartinê parlemaniya Sûrî di di behweriya me de hinekî zehmetî tê de heye. Lewra jî hikûmeta Sûrî ev reng ji hilbijartina wek dibêje hilbijart û em jî wek parêzgeha Hesekê wek hemû parêzgehê dijî ê ku bi vî rengî lê hatin karkirin îro me li Hesekê jî ev hilbijartir bi vî şêwazî me aniye. Hejmara me rast e, em îro nehebin. Ez bawer im gota birêz Serokkomarê Sûriyê jî heye, Ehmed Şerî jî heye. Ez bêjim em wek Kurd em ê jê nebê pe'r bin. Bêguman wê çend meqedê me yê Kurda di gota serok de jî hebe. A dijî em tişkî gelekî giring heye kak dil bikin yanî rast e hijmar hindik e me dixwest hijmara me li gor hebûna me wek kurd li ser erdê hebaya. Lê belê di parlemanek wek a Sûrî de em çi xwendî pir bin yanî em 20 bana û em 30 bin em çi xwende bin jî heger bi dengdanê be heger doza me mafê me bi dengdanê be em ê ti carî nikaribin mafê miletê xwe qesenc bikin. Divê doza Kurdî wek dozek sereke di hundirê Sûriyê de bê qebûlkirin bi rengekî tewafuqî divê miletê Sûrî fêr bibe ino ev doza miletê Kurd dozeke rewa ye, dozeke sereke ye, dozeke stratejî di hundirê Sûrî de, dozeke siyasî divê helek siyasî di bin quba berlemanê Sûriyê de û dezgehê wê de bê çareserkirin. Lewra jî em bêjin rast hejmar ji me re bi rastî gelekî giring bû bes ez bêjim ev heger em heşt bin em deh bin em çi xwende bin ez bêjim wexta em xwediyê doza xwe bin em karin dengê xwe di berlemanê Sûrî de bilind bikin û em karin her kesî bi qediya xwe agadar bikin û em karin berevaniyê di ber de bikin. Em dibêjin em nabêjin em ê em ê tişkî mustehîl bikin bes li gor imkaniyatê me hene ez bawer im wê her û her doza me Kurdî li ser masê bi li pêşiya me. Çima we û PYD berî van hilbijartinan we li hev nekir ku hûn bi hev re beşdar bibana? Wellahî mixabin yanî ev yek ji kêmaya tevgera siyasî Kurdî ye belkî berî wê me wek encûman bi rastî me hewldar kir me hewldan kir û me carkê kak Mezlûm jî dî û me got va hilbijartinê perlemanê hene em karibin wek Kurd em piştgêriya hev bikin em bi lestekê dakevin bi mixabin Yani bi rastî bi derengî gelekî va piştî ku wext derbas bû û em karibin hinkî tensîqê bi hev re bikin wê çaxê jî bi rastî dem derbas bû. Lewra jî em wek encûman me biryara xwe stand û em bi rengekî fermî beşdarî van hilbijartina bûn. We li tu deran piştgiriya parlamenterên yan jî kandîdên ereb nekir weke ENKSê? Belê bêguman ana ne em mesela em piştgêriya wan dikin me hinkî me bi hev re tensîq tefahum di nav me û hineka ji wan de çêbû yanî ku me çê nekiraya belkî bi tena xwe îro nikarîbû ez xwe xwende deng bînim bi rastî. Me tehalufat me bi hev re kirin û em me dengê xwe da xelkê wan jî dengê xwe da me û bi rastî jî wek dibêje behwerî hebû û Belê. Yani encam jî baş bûn bi rastî. Tiştekî din meselen te behsa wê yekê kir ku Serokê Sûriyê Ehmed Şera wê yanî mafê wî heye ku heftê parlamenteran destnîşan bike. Li gor nerîna te wê çend ji wan Kurd bin? Ê bi rastî çend ne diyar, diyar nekirin wê çend heb Kurd bin. Bes ji me dibêjin bi rastî wek hinek têkiliyê me bi rayedarê Sûriyeyê re hene, ê hikûmetê re hene. Ino wê Kurd ji bê para a serokkomar wê ne bê par bin. Yanî ji ber bi rastî jî hijmara me berê jî hindik e. 70 heb wê serok wan destnîşan bike. Yanî hêviyê me gelekî hene em Kurd parek me jî di nav van jimara de hebe. Baş e tiştekî din meselen PYD, Rêveberiya Xweser, partiyên di nava Rêveberiya Xweser de ev hilbijartin boykot kirin. Hûn ê bikaribin bi rastî weke parlamenter rola xwe bilîzin li wan cihên ku aliyên din parlamenterên wê tune ne? Hûn ê zehmetiya nebînin? Wila kak Dilbixwîn ev mesela no ti partiyê Kurdî paykot paykot kirine ê min bahweriya min de min nebihîstiyê û ez wek agahiyên cem me hene jî yanî PYD bi xwe jî beşdar e belkî xelkê xwe di rêza pêşî de nedan pêş lê belê xelkek heye li ser PYD mehsûb û xwe da pêş û îro derket û PYD piştgêrî jêr kiriye. Çawa ne ne beşdarî Baş e tê gotin nizanim yanî hinek îdia ne ku mesela wel Kobanê piştgiriya kandîdê Ereb kiriye. El Kobanê ez bi rastî ne agadarim ji ber îro li Kobanê û li Qamişlo û li Hesekê hebû em hinkî mijûl bûm bi bajarê Hesekê bi rastî ez ne di rewşê de me ka çi li Kobanê çêbûye çi kê tehaluf bi kêr kiriye çi rêkeftin di nav wan de çêbûne Ti agahî li cem min tune bi rastî ez nikarim vê Belê. pirsê. Gelekî spas mala te ava. Bi rastî ez kêfxweş bûm. Xanimeke weke te ku bi salan di nava siyasetê de bûye û her demê pirsa Kurd Kurd parastine bibe parlamenter û sibê ez bibînim li Parlemana Sûriyê li Şamê bi cil û bergên Kurdî. Bi zimanê Kurdî son dixwe. Zor spas Fesla Xan. Te her serkeftî bî. Gelek spas. Serkeftinê Mala ji te ava. spas. Parlamentera Kurd Fesla Yusuf ji Hesekê.